Amerika bu heremi salên nodî bir de em baş salin ku tenê ji bo berjewendiya Amerîkayê bû. Bi awayekî giştî ji bo berjewendiya gerên heremê taybet jî ji bo Kurda divî warî de ew rolek ku ji Amerîka dihate xwestin bi qenaeta min pêk neanî. Çima pêk neanî? Yani bi parçekirina welatê Kurda de bêguman para herî mezin ya welatên Rojavayê û îja ew parçekirin heta niha jî pirsgirêkên rojhilata navîn her çiye zêdetir kiriye. Divî warî de em bêjin têkiliyên Amerîka û dewletên herêmê taybetiyên wek Tirkiye û di dema şah de jî yên wek İran û piştre Iraq û Sûriye û van têkiliyêna ku em bînin ba hev bi taybet bi têkiliyên Tirkiye re her daim dijî Kurda jî bi kar